Li vê derê dayikên me jî rûniştine hevîr hêvîr hevîr çêdikirin, hevîrê bi desta, hevîrê sar vê re digotin. Îro ruxmî ku gelê me yê Efrînê koçber bûye bi darê zorê, lê dîsa jî di hundirî herêma Efrînê de hemû rengê çalakiyan li dar dixînin û îspat dikin ji dinyaya alemê re em li vir berxwedaniya xwe berdewam dikin, tekoşîna xwe bilind dikin, heyanî ku em Efrînê û deverê me hemiyan rizgar nekin em ti carî ranawestin. Hevalê me hêja, hîro me xwest em pêşingehekê bidin avakirin bi muneseba 8 Azarê. Em sêri de di hundir meha Azarê de êş û azarê me jî hene, lê şahiyê me jî hene. Her tim gelê Kurd êş û azar û şahiya bi hev re dide meşandin. Em sêri de vê munesebê li Rêberê Rêberan, li Rêber Apo em pîroz û bimbarek dikin û li jinê cîhanê tevahî em 8 Azarê bimbarek dikin. Gelê me yê ja. Me xwest hîro di hundirî vê pêşingehê de çi herêma Efrînê û çi herêma Şehbe wek du beşan em pêşingehekê bidin çêkirin. Ji bona ku nifşê me yê nû nas bikin û li dîroka xwe xwedî derkevin. Di hundir Efrînê de li hember dagirkeriya Tirk îro berxwe dide û heya Fîfînê û Şehba gelê me di asta duyemîn de ya berxwedaniya serdemê. اوی دیسو دنگی قیمت عجب کی هم دیسو؟ اكيد دیسو جیرانه ما اگه وار به ما مقدوس چیه لمی یه مقدوسی مالی خود چی نگه و چی کن؟ ای ها وارم ببه فوتو فوتو. لازوار 50,000 ناقد منه وفيما فوفوية ای هر وارم ببه فوتو فوتو. لازم که چوب بنزم. کنی کنی کسی که از ما بینه میانی. فایده چیه؟ فایده چه بینه؟ ولی از که خواب حرکت و سرگه. از که همون چیزی خدا که من جمع دکل فنم ولی اکیش هرم پیاشی خواب رفیده. من دور که عجب کنه که من تشتک کنه. مكياج أهم شيء تشتري. Thank you.